Bi egerê dayexistina sinûrên welatên Belqan di demê borî de hejmara penaberan bi awayekê berçav kêm kiriye. Rojnama Bild ya Elmanya di raportekê de ku derbarê penaberên welatê xwe belav kiriye ragihandiye. Lê dîv amarên polîsên Elmanya li 18 bo 23 vê heyvê hejmara penaberan bi awayekê berçav kêm bûye û bi awayekê rojane 135 penaber geştîna welatê wan û ku magiştiya hejmara wan penaberan ku li wî demî de geştîna Elmanya 808,000 penaber bûn ku ew hejmare di demê borî de zor zêdetir bû bi tenê li destpêka sala 2016 de 108,000 penaber geştîna Elmanya. Hête çaverêkirin ku heta dumahiya ev sala 500,000 penaber bigehine Elmanya ew jî di demekê de eger hejmara penaberan wekî destpêka heyvên 2016 bimînîn. Dîfwan data ji laya Ajansa Frontexa Ewropî belav kiriye di demê borî de 1,800,000 penaber bi rêka Tirkiye û Yunan gehiştîna welatên êketiya Ewropa. Her bi egerê zoriya hejmara penaberan rêk û cihên tund dijî penabera girtîne ber û zêdebarî rêkeftina Tirkiye û êketiya Ewropa zor ji welatên Ewropa jî sinûrên xwe li ser koçberan dayê xistîne û Dê wî çarçovî de jî ev ê heyvê her êk ji welatên Sirbiya û Slovenya sinûrên xwe bi ser wan koçberan de daye xistin ku vîza Schengen vê nîne û paşan Kroatiya dayexistina sinûrên xwe bi ser wan koçberan ragihand ku li sinûrê Yunan û Meqdûnya asê bûyîne bi wî awayî rêka welatên Belqan bi ser koçberan de.